Pira dehderî an jî pira belek, navên pira kevn û dîrokî ya Amedê ye ku li ser çemê Diclê hatiye avakirin. Ji bo 10 çaviyên wê hene, navê wê danîne Pira dehderî. Pira dehderî 3 kîlometre ji bajêr dûr e. Dirêjiya pirê 108 metre û firahiya wê jî 7-8 metre ye. Pire ji kevirên bazalt ên birî hatine çêkirin. Bi kevirên sêgoşe li hev hatine siwarkirin. Di lengerên pirê de dîwarên taybetî hatine çêkirin. Pir ji 2 beşan pêk tê. Beşa aliyê Rojhilat û beşa aliyê Rojava. Di nav van her du beşan de stûneke bi taybetî heye û ev stûn her du beşan bi hev girê dide. Ji bo şîpa avê bilez li aliyê Rojavayê pirê dixe, dîwarê vî alî stûr û çaviyên wê firettirin. Gelek dîroksan û bi taybetî jî ji wan dîroksanan Karştin Naybur dinivîse ku Pira Amedê bi qasî dîroka bajêr kevne. Lêbelê ev pira dehderî ya ku niha hêjî li ser piyaye ne ya yekem e. Ev pir di dema dewleta Kurd ya Merwaniyan de hatiye çêkirin.